ووعدك الرب ووعدك الرب اليوم أن تكون له شعبا خاصا كما قال لك وتحفظ جميع وصاياه. ونبس فين هنا؟ ويجعلك مستعليا على جميع القبائل التي عملها في السماء والاسم والبهاء، وأن تكون شعبا مقدسا للرب إلهك كما قال. Xudan hêro sozek didê min û Xudan hêro sozek didê te û bi min û te re dibêje çi? Werin em sozê xwe bi hev re bigirin. Qîza min, lawê min, dayika min, bavê min. Xudan sozek bi te re girêdaye. Û wê sozê çi ye? Mesîh berî bi 1405 sal êkê were û Mesîh hat û bû qurban ji bo min û ji bo te. Xudan sozek daye te. Û wextê Xwedê soz didê me re, destê xwe ji me re vedike. Û îro zanibe Xwedê destê xwe ji te re vekirî û ji te re vekirî. Xwedê di pir di Eş'îya de dibêje, Vayê min destê xwe daye. He'neza emuddu yedî hel men yesma, kes dibîsê? Hel men yusgî, kes guhdar dike? Dibî, Wa qed wa'adeke Reb el-yewm en yekûn leke îlahen, wa wa'adeke Reb el-yewm en tekûn lehu şe'ben xas. Ne wek her milet, miletekî xas, miletekî taybet. Zanin ez tiştekê bi we re bêjim, heva Tewratê, yanî ji miletê Yehûdiya re ye. Û wextê min min deng kir ser Ilxayê, min got Ilxayê, Ilxayê Tenzîm el-Mujtema el-Yehûdî. Wextê min got ji kê re hatiye ozmişkirin, ji Yehûdiya re hatiye ozmişkirin. Bes hûn zanin ez tiştekê bi we re bêjim. Yimkîn hev tişta hinek ji we zanin, hinek ji we nizanin. Bi xwe Kîtab el-Muqedes ê me ye, ê kurmanc e. Zanin xêr e. Ji bo navik tenê. Niha bi zimanê Ibrî Allah yanî Elohîm, Elohîm. Ê me bi zimanê Kurdî Allah çi ye? Xwedê, Xwedê. Zanin çi ye mehesê Xwedê? Yanî xwe da. Werin em di bifikirin, di serê xwe de bifikirin. Di torîx de, di torîx de, di diyaneta de, di siyaseta de, di, di, di her tiştî de. Ku derê Xwedê xwe da? Di ku derê de? Di Mesîh de. Di Mesîh tenê. Xwe da. Zanê xêr xwe da ji ber ku soz da te û bi te re got vaye ez ê werim û ez ê bibim qurban wek me xwend di tesniyê de. Hat şewitandin li ser selîb. Ji bo te û ji bo min di fikrê wî de û di çavê wî de û di dilê wî de sûretê her yek ji we hebû heta niha. Sûretê her yek ji we ji ber ku soz da te. Bêje we en yec'eluke musta'liyen ala cemî'el qebail. Hiro em miletek bindest in, hiro em miletek bindest in. Lê dema ku em werin cem Mesîh em ê bi ser kevin. Em ê bi ser kevin. Dema ku em werin cem Mesîh, Mesîhê me rakê. Mesîhê qîmetê bi me dê. Tiştek din, Mesîh wê welat bidê me. Mesîh wê Kurdistan ava bike. Mesîh wê Kurdistan rizgar bike. Îsa Mesîh. Te min re bêje bira tu vê gotina ku tînî. Ji ber ku di tarîx de dewletin hene Mesîh wan kirin dewlet. Yek ji wan Îsraîl, yek ji wan Ermînya. Ermenistan winda bû demê wan hat. Berê xwe dan Xwedê û Xwedê wan kirin milet û di nav alemê de serê xwe hildan. Mumkîn e tu min re bêje bira tu çi dibêje? Di dema, di wextê zarokê di me de, di wextê qiçikê di me de em ê vê tiştî bibînin û emîn em di vê wextê xwe de jî bibînin.